Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyê Ahmed Şera îdia kir ku daxuyaniyên Trump ên di derheqê radestkirina dosya Hizbullahê bo Sûriyê şaş hatine fêmkirin. Yanî Şera dibêje ku berî niha Trump gotiye em ê dosya Hizbullahê bidin destê Sûriyê, ev daxuyaniya han şaş hatiye fêmkirin. El Şera her wekî dibêje ew qet plan nakin ku bi rengekî leşkerî derbasî Lubnanê bibin yan jî hêzekê ji bo standina çekên Hizbullahê bişînin wê deverê. Ahmed Şera diyar dike ku tişta di navbera wî û Trump de hatiye nîqaşkirin ne destwerdaneke leşkerî ye lê belê ew e ku li çareseriyekê siyasî bigerin da ku rageşiyê kêm bikin. El Şera dibêje ku hêza wan têrê dike ku tevlî şer bibin û eger ku biryarê bidin. Lê ew dixwazin Sûriye roleke erênî bilîze ku aramiyê peyda bike. Ehmed Şer her wiha destnîşan dike ku di nava de Hizbullah ew amade ne diyalogê bi hemû hêzên Lubnanî re bikin. Her wekî îdia kir ku eger danûstandina li gel Hizbullahê berjewendiyên Lubnan û Sûriyê biparêze, ew dikare pêk bîne.